Dilovan Hemdoş serperiştiyarê wê hewa darçandina Efrînê mêvanê me ye. Kek Dilovan roj baş. Vê hewahan hûn çi daran diçîn? Ji xwe zeytûnên Efrînê û hinarên wê bi nav û deng in lê di hewa xwe de hûn çi curên daran diçînin? Mamoste bes pirsê te ne hes ne safî ye. A. Hûn çi daran diçînin, çi darî diçînin? Zeytûn in, hinar in, sêv in, pirteqal in, çi ne? Roj baş mamoste. Îro em teqrîben mehanî vekin hene me dest bi vê hemlê kiriye. Me berîgiya me teberuat ji xelkê kom kirin pere. Meblaq muhedded hebî bes em negihiştin armancê xwe em nîvî wê meblexî xwe fêdin di tiştekî em gihiştine. Darê em kê biçînin darê sinoberê û darê bin darê birûtî ye. Hinek hene jê musmêr in, hinek hene jê ne musmêr in. Hedefê me 20,000 dar e û înşallah em ê temam bikin. Baş e, ev teberuat yan alîkariyên hatine komkirin ji aliyê kê ve hatine komkirin, li kî derê we kom kirine, çiqas pêwîst bû ji bo 20,000 daran û kom nebûn? Bi Xwedê mamoste îstîcabê îşkî besît çêbî. Me ji xelkê hundirê Efrîn me kom kirin, ê dervê Efrîn me kom kirin. Meblaq negişt hedefî xwe leno pir munezemat lesef muşereke nekir me re û î muşereke kirî yanê xelkê hundirê Efrîn de mebaliq besît bên me Mişkindiya ber wana te ber rakir taban. Çend ji we re lazim bûn û çend kom bûn? 20,000 hedefê me her darek me hesab kir dolarkî derdixîne. Me 20,000 dar dîra piştî çavê xwe me teqrîben me da 4,000 dolar kom kir. Em negihiştin 20,000 dolar. Me kê her darek bi dolarkî 20,000 dolar me kom kir. Me em gihiştin da 4,000 terê. Hûn van daran li kî derê diçînin? Cihên vala ne ji berê ve vala bûn yan jî darên navçeyê hatine birîn û hûn careke dî li cihê wan diçînin? Vê darina li awa daristanê Meydankê hember bendava Meydankê di Cizîrê jiyaye û mentiqeyê dûr bendava Meydankê. Evna berê vê darina hebîn, berê li ser xwe bîn û berê pir rind bîn. Sîret me yê bara bişand dawê ser kiriba daxistaba. Vê darina gî hatin xwedkirin, bi rêkê hin ava hatin xwedkirin. Giştek bi şekil munezem hat xwedkirin, tişt nehiştin. Wek dibên bî sehra yanî ti dar şîneke di te her bêne dar bi derê bîn na bêrin nake. Ev di tev kokêke te rakiribî. Heman ew darên ku niha hûn diçînin ji wî new'ê dara bûn yên ku birîbûn berê? Nefs wê new'ê dara, nefs wê new'ê dar, nayê dara ena biaqilime ser cewî mentiqê me. Ev darana pêwîstî bi avdanê heye? Tamam. Naka em merhaleyê kortika dikolin. Vê teqrîben da 5 roj heta 20 roj em ê kortika bikolin. Me çi xwest kortik koland. Tiştek bideye de heye. Mudîrê ê zîra ê li Efrîn û Helebê û Hiracê ve hatin mentiqê cem e. Hatin şînê daratî qat kirin, giştik dîn û der kirin. Wana sozik da me ku em ê dara badin. Ku perê we kom kirine pê kortika bikolin. Naka em ê pê wê nefs wê perenê me kolandin. Taban ala esas xelk me re were şekil tatawuî me re bikolin bes edet pir e em nikarin zorê gî çekê ser xelkê. Me perê me kom kirine. Em amwala dikirin bi şekil yewmî tê me re dikurin ededêke ji dehe heta da 5 amîlan e. Tên dikurin 20 ro heta 25 ro me çiqas şikarê bikaran daye. Hedefê me berîka 20 hezar bî. İnşallah naka armanca me bi sibê û 35 bî heta 50 hezarî gîne. Kek Dilovan, bes wê navçeya Meydankê mihtacî vî kariye, vê hewêye yan çi navçeya diyê Efrînê hene ku divê bêne kesikkirin, dîsa dar lê bêne çandin? Mamoste bi Xwedê Efrîn tikê bê 85% û 90 jî xebatê girde nema. Mesela cema çayî Qaziqlê Cindirêsê heye. Vê re dibên gundî Hec Hesna wê mantîqena wê xebatina tiştê nema. Yani kî darê heyra çî bîn, kî darê xwe pir bîn û mesehet mesehetê mezin jî jê nema. Cema yo cî raco heye nefs şî. Yo cî bilbilê jî heye giştek dora tî xwe dikirin. Yani ji mentiqê Efrîn ji darê ihracê 5% ya dehe ya mayî ya nemayî. Yani mentiqa giştekî teqrîben ji di îade tecîr mentiqa Efrîn giştekî. Niha li wê navçeyê grûpên çeteyan, çekdaran, malbatên wan mane? Hinek jê mane û hinek jî ê par çû. Bes naka mûsimê zêtînan hinek jê vegerîne. Bes hikûmetê ecar ê viderê pişê gindê disekinê her hinek tên tecawuz derdikin hikûmet viderê naqasirîne saeta gindê xweş tên her yek tecawuz dibê mesela emlakî teedî emlakî xelkê dibê der dibê zêtîna dere dixwaze to virê hikûmet dibê gilî xwe biqedimîne me em ey lehza em cihêsin. Niha çi grûpên çekdarî li wê derê hene yan jî hikûmet e, hikûmeta nû ye hêz şandine? Na na hikûmet hikûmet dayekî hikûmet e û grûpe hene wek dibên grûpa xaric an qanûn hene tê hesêb lena bi şeklekî xeyr munazamen xeyr tabe li ey cihe mueyene yani heta naka ji heta rejîmê Beşar ketî heta rê فصائل منطقة حل بين وإيد مانا جروبا وقت بين مجموعات خارج عن قانون تحاسب وحكمها جي بس دبي وقدر الدين أو وتعدي كاسي بين قليخ وبقعد بين ما أم جايزن. Li wê derê malbat vedigerin yani xelkê Efrînê ji derve ji navçeyên derên Sûriyê têne ser cih û malên xwe. Belê. Erê miletê Efrîn ê di bajarê Heleb tîmê bi şekil daim tên û derin û kes qomîş gundiyan nabe kes hesê xwe bi gundiyan nake ê zêtînê xwe bi derê hene tên zêtînê xwe derdikin. Bes ê di ya jî şerqê Fûrêt heta naka teqrîben tên bes îşkî hindek yani bi şekil grûpat mezin natên. Tên bi şekil hindek yani heft heşt mal dehe mal 20 mal zêdetir wê nehatine. Niha li wê navçeyê çi kêmasî hene xizmetguzarî kehreb û av hene milet dikare vegere ser cihên xwe kêmasiya? Naka ê kerebe kerebe ceme kerebe ê 24 saate kerebe Tirkiye bes meselê avê ceme bendava meydankê her sal bi salê mensûbî gund dikeve. Ceme ji wek dizanê mantiqa zîraiyê tê hesêb. Vê mantiqa giştek ihtimalê li ser avê û avê meydankê vê havînê çi ye? Yani tev rojekê ya du roja ava berdan û xelkê avê xew kir. Meselê avê neqisik ji avê heye ya cî Tirkiye va sidûd tecmîeyê vê re dibên sidûd tecmîeyê girtine çêkirine û bi nefs wext jî serê de ê meydankê de salê 2080 var da va bi şekil xeyr munazam av berdan gî ketiye cî verdi mantiqet hata ya cî Tirkiye sed tecmîeyê de heye û ê sedû pê tecî kirin. Gelek spas kek Dilovan Hemdûş serperiştiyarê hew çandina daran li Efrînê li devera Meydankê.